Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Yekê heyva Zilqeada ji sala 1442 ê piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu vesselam ku yazdehê heyva Pûşberê ya Heyva Hezîranê ji sala 2021 roja Înê piştî nimêja esrê li gundê Xelîla gelê temaşevana Esselamu Aleykum we Rehmetullahî we Berekatuhu em vê weşana ha zindî dîsa bi hev re dikin li ser Facebookê û li ser TikTokê dîsa înşallah Rabbê alemê bê erê ji hedîsên Pêxember aleyhi selatu weselam me gotiye em ê 40 hedîsa bibêjin bi zimanê Kurdî îro em gihane hedîsa heşta. Gelê temaşevana bila xêra we bê parve bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ji kurê Umer Xuda jê razî bê Xwedê Teala ji her dua jî razî bê hatiye riwayetkirin dibê Pêxemberê İslamê wiha gotiye. Resulê Allah Teala hal û hati gotiye. Umirtu en uqatilen nasa hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Emr û ferman li min hatiye kirin. Yanî Rabbê alemê emir li min kiriye ku ez bi mirova re, bi însana re şer bikim. Ez herbê bikim, ez bi wan re şer bikim heya kengî? Heya ku şehdebûnê bidin. Bawer bikin ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa bawer bikin ku Muhammed Resûlê wî ye. Ve yuqîmu selat û nimêja xwe bikin ve yu'tu zekate û zekata xwe bikin, bidin. Emr û ferman li min hatiye kirin ku ji bo va tişta ez bi wan re şer bikim. Ez ê bi wan re şer bikim heta ku van şerta pêk bênin. Wexta ku êdî ev tişt kirin, Xwîna xwe, malê xwe ji min diparêzin. Êdî ez ne dikarim xwîna wan birjênim, ez ne dikarim wan bikujim, şer bikim û ne dikarim dest bidênime ser malê wan îlla bi heqê Îslamê. Yanî piştî ku misliman bû, mana wê ne ew e ku ji binî xwîna wî nayê rijandin, nayê kuştin yan jî mal jê nayê standin. Heqê Îslamê stûda hebe Bi heqê Îslamê yê jê were standin. Û hîsabê wan jî li ser Allah Teala ye. Hesab û kîtabê wan jî li ser Xwedê ye. Gelî temaşevanan. Kinê hedîsê ev a, êdî bi berferehî em ê hinekî li ser bisekin înşallah. Di vê hedîsê de behsa li mêjê û zekatê kir. Yanî ez ê bi wan re şer bikim heta golmêj bikin û zekata xwe bidin. Golmêj nekin ez ê bi wan re şer bikim. Zekatê nedin ez ê bi wan re şer bikim. Û kelîma şehadetê newênin ez ê bi wan re şer bikim. Emrê min wilo hatiye kirin. Behsa rojiyê nekir. Behsa hecê nekir. Lewra însanekî ku rojî negirê em ji bo wî rojiyê pê re şer nakin, em herbê pê re nakin. Lê belê em ê wî hepis bikin û em xwarin û vexwarinê nadinê de av û xwarinê nadinê de heta ku rojî bigirê tobe bikê. Ya hecê jî malûm e di emrê xwe de carekê ferz e. Yanî wext jê re fereh e, em nabê çima niha îsal tu neçû hecê. Îsal neçû saleke dî dibê guherê. Yê ku li ji bo wateyê şer kirin ev her sê ne. Wextê ku ev her sê şert anîne cih ez bi wan re şer nakim. Yekê ji van nêne cih jî ez ê bi wan re şer bikim. Îlla wextê ku heqê Îslamê stû wa de hebe ji bo heqê Îslamê dîsa ez ê bi wan re şer bikim. Mana wê nawe ku êdî yek misliman bû kelîma şehadetê anî li mêj û rojî girt zekat da Îdî em pê re şer nakin. Mane wê nawa. Mesela heqê Îslamê çi ya? Wan wacîbatê ku Xwedê Teala di Quran û hedîsê de ji me re gotî dibê ku wa wacîbat e, wa ferza bênê cih. Wacîbatekê neyênê cih em ê pê re şer kin. Weke çi? Weke van kesê ku li ber dewleta Îslamê rabin. Yanî ê ku bikevine rêya însanan de rêbir, rê li ber xelkê bibirin û malê wan talan dikin û ji wan distênin. Yan jî yê ku zekata xwe nedê. Yan jî yek ketiye mecbûriyetê de î li ber birçîbûnê ya. Heywaneke li ber mirinê li ber birçîbûnê ya û xwarin bi wî kesî re heye û nadiyê de em ê bi zorê jê bistênin. Yan jî yekî kuştin kiriya, yekî yek kuştiya, dibê ku em qisasiyetê lê hilênin. Yan deynê hineka stûdê ya em ê deyniya bi zorê jê bistênin. Yan yekî zinakar bê, zina kiribê, em ê cezayê wî bidinê de. Mane wê nawe ku êdî musliman bû, êdî yê bi ser û dilê xwe bê, çi bikê çi nekê esil ew em eleqa xwe pê nayênin. Mane wê nawe. Yaw kîjan dewlet ji miletê xwe re qebûl dike ku bi ser û dilê xwe bin? Wezîfa xwe ya li bwara dewletê bikin nekin a bi ser û dilê xwe bin dewlet ji wan re wilo qebûl dike? De naxwe bila dewlet eleqa xwe bi milet newênê. Heke ji ber xwe ve hatin eskeriyê bila eskeriya wê bikin. Heke nehatin çima dewlet bi zorê wa dibê eskeriyê bi qirka wa digirê bi destê wa digirê wa dibê. Mesela ti kes îş û karê xwe de nabê esil winin. Ti dewlet ji miletê xwe re nabê esil winin hûn vergiya xwe didin nadin hûn ez ji te re bêjim eskeriya min dikin nakin nabê esil winin. Lê ku hate mesela emr û fermana Xwedê ya û dibê çima Tu zorê lê dikê. Bila keyfa xwe heke kir kir, kê nekir nekir. Na. Got li keyfê bê, ê na xwe ti kes naçe eskeriya dewletê jî nakê. Ey dewlet çima na xwe tu bi zorê wa dibê eskeriya xwe? Ê emrê îslamê jî. De heker kir kir nekir wilo çê nabê. Tu mecbûrî li mej bikê, tu mecbûrî zekata xwe bidê. Tu mecbûrî Deynê te li yekê hebin tu bidiyê da. Tu bê wela ez nadimê da. Çê nabê em ê bi zorê ji te bistênin. Yek yekî bikujê em ê wî bikujin. Yekî zinakar bê em ê cezayê wî bidinê da. Gelek kes îtîrazê li Îslamê dikin, dixwazin bi misilmana bidine ji bîr kirin ku bê di Îslamê de cîhad nîna. Yanî kî çi bike bi ser û dilê xwe ya. Wilo çênabê. Mesela Rebbê Alemê di sûretê Tewbe ayeta 29 de çi dibêje? Bismillahirrahmanirrahim. Dibê qatilul lezîne şer bikin Herbê bikin bi wayê ku la yu'mînûne billahî we la bil yewmil axirî ku îman û baweriyê bi Allah Teala û bi roja qiyametê îman û baweriyê nayênin bi wa re şer bikin. Û we la yuherrîmûne ma herremallahu we rasûluhu û tişta ku Xuda û Resûlê wî heram kirî qebûl nakin, wê heram qebûl nakin. Yanî Xuda û Resûlê wî gotiye filan tişt heram e, yasaq e, Ew dibê na welam qebûl nakin. Ez vê heramiyê qebûl nakim. A bi wayê wilo re jî şer bikin. Tişta ku Xuda got yasaq, dibê ku tu jî yasaq qebûl bikî. Mana heram yanî yasaq. Tişta ku Resûlê wî got yasaq, heram, dibê ku tu jî qebûl bikî. Wate ku tu wê yasaqa Xudê, wê yasaqa Pêxemberê Xuda tu qebûl nekî, wê bi te re were şerkirin. De naxwe dewlet jî yasaqekê tênê, dibê filan tişt yasaq. Dibê deh rojan hûn ji mal dernakevin. De heydê, divê ji bêzê derkevim. Di vê nexweşiyê de dewletê çiqasî yasaq danî got dernekevine derva, dikan girtin, nizam çi kir. De bila milet rabû vana. Got vana em wê yasaqê qebûl nakin. Çima di vê cehda he de divê xiza erebê bila ji notî derbas nebe yasaq a. Got bibê sed yasaq. De heydê derbas bike bes qebûl nakim ê bila 150 bê. Wextê ku derbas kê çawa polîs bi qirka te digirin, ceza ji te re dinivîsênin. Tu zêdetir wir de herê wê dest dêne ser ehliyeta te jî. Ji yasaqê însanekî weke xwe ne em nikarin bê çit. Em nikarin dengê xwe bikin. Lê ji yasaqê Îslamê re divê bila ez ê bi ser û dilê xwe bim. Wilo bi ser û dilê xwe çê nabê. Ev de ne çitlika bavê te ye ku tu tê de bi ser û dilê xwe bî. Wela yedînûne dînel heqî û şer bikin bi wayê ku dînê heq Qebûl nakin. Dînê heq ku kîjan a? Li cem Allah Teala dînekî tenê heye ku Îslam a. Înne dîn îndellahîl Îslam. Muheqeq dîn li cem Allah Teala Îslam a. Ve men yebtexî xeyrel îslamî dînen felen yuqbele minhu. Kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike jê nayê qebûlkirin. Ve huwe fil axireti minel xasirîn û roja qiyametê ew ê di axiretê de ji wayê ku a di xisarê de ne. Wê bibe ji wan. Êdî ew kî nin? Ew ê ku baweriyê bi Allah Teala û bi roja qiyametê nayênin û tişta ku Xuda û Resûlê wî heram kiriya wê heram qebûl nakin û xwe bi dînê heqê îslamê nagirin ku ew kî nin? Hûn ê bi wan re şer bikin. Mînellezîne ûtûl kîtab, ewanê ku xwedî kîtab in, yanî fillah û yehûdî. Hûn ê bi vanê xwedî kîtab re, yanî bi fillaha re, bi yehûdiya re, ê ku berê me kîtab dabûne wan ku yehûdî, ê ku me Tewrat dabû wan, yê ku me Încîl dabûne wan, Benû Îsraîl, yê ku me Tewrat û Încîl dabûne wan, fillah û yehûdiya, hûn ê bi wan re şer bikin. Heta kengî? Heta yu'tul cizyete an yedin ve hum saxîrûn, heta ku cizya xwe werin bi destê xwe bidin wilo rezîl û riswa, xwe kêm bikin, xwe biçûk bikin ji dewleta îslamê re, ji hukm û qanûnê îslamê re heta ku xwe biçûk bikin hûn ê ware şer bikin. Yanî evanê xwedî kîtab weke filan û yehûdiya yan wê baweriyê bi Allah Teala bi roja qiyametê bênin, xwe bi dînê heq bigirin, dînê îslamê, Tişta ku Xuda û Resûl heram qebûl kiriya, yasaq, qedexe, qebûl kiriya ew jî wê qebûl bikin yanî wê kelîma şehadetê bênin. Yan na ku vê jî qebûl nekin ew ê cizya xwe wê bidin. Cizye ku salê carekê weka perekî didine dewleta Îslamê ne hemû kes ê ku destê wa sîleh digirê zilamê wa lê zarok û pîrek ji wan nayê standin. Yan wê îmanê bênin ya wê cizya xwe bidin. Got bê em îmanê nayênin jî û em cizya xwe jî nadin em ê bi wa re çi bikin? Em ê bi wa re şer bikin. Ê bi wa re werê herb kirin. Wekî ku erd erda Allah Teala ye, divê ku li ser erda Xwedê Teala qanûn û nîzama wî bibe hakim. Derdê Îslamê ne ew e Misliman kirina wa ye bi zorê. Bila Misliman nebin ev fila û Yehûdî. Lê belê bila li hember dewleta Îslamê jî ranebin, xayintiyê û sixtekariyê pê re nekin. Ziman dirêjayiya Îslamê jî bila nekin. Weke li Medînê wexta ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam li Medînê dewleta Îslamê ava kir, Fillah sê qebîlê Fillaha hebûn. Yanî sê qebîlê Yehûdiya hebûn. Yehûdî hebûn, Fillah hebûn, a li ser dînê xwe bûn. Heta ku xayintî li Pêxember û li Mislimanan û li Îslamê nekirin, heta ku zimandirêjayî nekirin li Îslamê, Pêxember aleyhîsselatu wesselam neçû bi wan re herb nekir. Belê, diçû car carna teblîxa Îslamê li wan dikir, lê bi wan re herb nekir. Kengî van qebîlê Yehûdiya xayintî û sixtekarî li Mislimanan kirin, bi neyarê Mislimanan re çûn îtîfaq girêdan ku herba Mislimanan bikin, Pêxember jî pê agahdar bû, Xwedê wî pê agahdar kir, Pêxember aleyhîsselatu wesselam çû şerê wan. Ewil qebîlekê xayintî kir. Pêxember bi wê kîjan qebîlê xayintî kiribû pêxember çû bi wan re şer kir. Ev her du qebîlê dî ku xayintî nekiribûn bi wan re şer nekir. Piştî çend sala qebîla di dua jî vê qebîlê jî xayintî kir. Pêxember çû bi wan re jî şer kir. Bi ya sisiya re şer nekir. Heta ku ya sisiya jî piştî çend sala wa jî xayintî kir pêxember çû bi wan re jî şer kir. Êdî di dewleta Îslamê de niha halê hazir ti dewletê Îslamê nîne. Ku hebin wê bi vî şiklî bi filah û Yehûdiya re wê bi vî şiklî re wê muamele bike. Ayeteke din ê ji sûretê Beqere ayeta 193 ya. Rabbê alemê çi dibêje? Dibê weqatîlûhum bi wana re şer bikin. Bi van kafira re, bi van muşrika re şer bikin, heta la tekune fitnetun, heta ku fitne nemênê. Fitne yanî kufr, yanî şirk. Li ser erda Xwedê, li hember Xwedê kes şirîka çênekê û li hember qanûna Xwedê qanûn û nîzama çênekin. Wextê ku li hember qanûna Xwedê qanûneke din çêkin, eva xwe dikine şirîkê Xwedê. Wê bi wan re were şerkirin heta ku fitne yanî şirk yanî kufr yanî qanûnê xeyrî îslamî nemênin. Heta hingî wê bi wan re were şerkirin. Ve yekûne dînu lîllahî û dîn bibe ji Allah re ya. Yanî qanûn, yonetim, hakimiyet bi timamî bibe ji Allah Teala re. Fe în întehew wexta ku dev ji kufra xwe û şirka xwe berdiyan, berdan. Fela udwane illa alel-zalimîn. Ti neyartî nîna illa li ser zalima ye. Yanî wê bi zalimana wê şer were kirin. Ji sûretê Enfal jî ayeta Sih û neha. Dîsa Rabbê Alemê eynî ayeteke weke vê dibêje, Divê wa qatîlûhum, bi wana re şer bikin, heta la tekûne fîtne, heta ku fitne nemênê, yanî şirk û kufr û fesadî û qanûnê xeyrî îslamî nemênin, we yekûne dînu kulluhu lîllahî, û dîn yanî yonetim, yanî qanûn, yanî yasa bi timamî bibe ji Allah Teala re. Fe în intehew, eger dev ji vê kufra xwe û şirka xwe berdan, fe înnellahe bîma ye'melûne basîr, muheqeq tişta ku dikin Allah Teala pê dizanê. Belê gelî temaşevana, em mînakekê bidin, ornekekê bidin ji bo ku werê fêmê. Di dinyayê de çend heb dewlet hene, belkî 200 300 heb zêdetir jî dewlet hene. Her dewletekê hinek sînor ji xwe re veqetandina, sînor ji xwe re danîna. Her dewletekê bi seda tê de bajar hene. Her bajarê mezin bi deha û bîsta navçe bajarokê piçûk hene. Her bajarokê piçûk bi seda gund tê de hene. Wilo ye ne wilo ye? Belê. Di wê dewletê de 100 heb bajarê mezin hebe. Her bajarê mezin navçeyê wan jî te hesê bike bi 200, 300, 400 heb navçeyê piçûk, bajarokê piçûk. Tu gunda bihesibênê diçê bi sed hezara gund. Di nava va qasa de ew serok û mezinê dewletê qanûna Allah Teala qebûl nakin, zidî qanûna Xwedê qanûn çêkirine ne wilo bi navê layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê wa ji xwe re qanûn çêkirine, yek qanûn derxistine. Dibê ev qa bajar, ev qa gund, ev qa bajarokê piçûk evane hemû miletê di wan de Bi milyona, 100 milyon, 200 milyon însan in, divê mecbûr in ji vê anayasa me re, ji vê qanûna me re teslîm bibin. Di weqa gund û bajar û welatan de yek qanûnekê çêdikin. Divê yek qanûn. Ya her gundekî Got bê ez qanûna te qebûl nakim. Her bajarek got bê ez wê qanûnê qebûl nakim miletê wî bajarî ji xwe re qanûnekê çêkin. Qîma wê dewletê wê ji wan re were an nayê. Ti dewlet vê qebûl nake. Ya bi seda bajar hene, bi sedhezara bajarok û gund hene di navê hemû de di sînorê wê dewletê de yek anayasa qebûl e. Û ew jî însan ne weke me ne wa anayasakek çêkiriya Divê ev qa milet mecbûr e biya vê anayasa me bike, ne wilo? Bajarekî tenê rabê be ez vê anayasayê qebûl nakim, em ê miletê vî bajarî em ê di nav xwe de anayasakê çêkin, qîma wê dewletê jê re nayê. Wê hema eskerê xwe, polîsê xwe wê bi ser wa de şiyênê ya bê û nê teslîm bibin ji me re ya naxwe em ê bi we re şer kin. Em ê bi we re herbê kin. Wilo ye ne wilo ye? Wilo dikin. Her gundek Gund, bê heyra di nava vî gundî de em ê ji xwe re qanûn û nîzamekê çêkin. Em qanûn û nîzama wê dewletê nas nakin. Ew dewlet wê were ji wan re qebûl kê? Na. Qebûl nake. Divê her devera ku di binê vê sînorê çerçeva axa min de ya, divê dibê ku qanûna min, mehkema min, mekteba min, beyreqa min bê çi ye divê ku tê de bibê hakim. Ha ha. Ê de îro dewletek qîma xwe nayênê ku her bajarek Miletê wê lev rûnê û qanûnekê çêkin ji xwe re. Lê îro dewletê dinyayê her yekê li ser erda Xwedê 200, 300 heb, 400 heb dewlet hene. Her dewletekê rabûye çi kiriye? Ev qanûna ku Allah Teala, ev dînê Îslamê ku Allah Teala bi wasîta Muhammed pêxember şiyandiye, Quran û Sunnet ew şerîeta Allah Teala ye, qanûna wî ye. Dinya bi yek carê Vê qanûna Allah Teala qebûl nake û her dewletek qanûnek anayasakek ji xwe re derxistine. Yaw ey dewletê, wextê ku her bajarekî te anayasakê çêkê te qebûl nake, lê win win jî li ser erda Xwedê we erda Xwedê ji xwe re kiriye parsêl parsêl, sînor sînor, her dewletekê 200 300 heb 400 heb dinya ji xwe re parsêl kirine, her yekî di sînorê xwe de wê dewletê çi kiriye? Qanûna Allah Teala qebûl nake û zidî qanûna Allah Teala qanûn çêkirine. Haydî Xwedê jî vê qebûl nake. Bê çilo ey dewletê tu ji miletê xwe re, tu ji gundiyê xwe re, tu ji bajarê xwe re tu qebûl nake ku yek li ber te rabe. Allah Teala jî qebûl nake ku ebdê wî, însan, li ser erda wî bê em qanûna wî qebûl nakin, em ê ji xwe re qanûn û nîzam û sîstema derxin bi navê laîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê sosyalîzmê. Allah Teala jî vê qebûl nake. Ey dewlet heke tu qebûl dikê ku her gundekî te, her bajarokekî te, her bajarekî te miletê wê rabê anayasakê çêkê û bêziya te nas nakim, em ê ji xwe re anayasakê heke tu qebûl dikê, pa Xwedê jî wê qebûl kê. Haşa. Neş tu qebûl bikê jî dîsa Xwedê qebûl nakê. Allah Teala hakimiyetê nadê ti kesî. Wela yuşrîku fî hukmî eheden. Allah Teala kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Înil hukmu îlla lîllahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re îllallah ji Allah re ye. Hakimiyet yanî yönetim yanî qanûnçêkirin ji Allah tenê re ye. Haydê lomanê Xwedê Teala di va her du ayeta de Suretê Beqera ayeta 193 û Suretê Enfal ayeta 39 Dibe ya Muhammed bi van mirova re, bi van însana re şer bikin, herbê bikin, heta la tekune fitnetun, heta ku fitneyî yanî kufir yanî şirk nemênê û dîn bi timamî ve yekune dînu kulluhu lîllahî û dîn hemû ji Allah re bê. Bê çawa ew dewlet Wexta ku mêzinê di bajarekî ji bajarokê wê de, di gundekî ji gundê wê de, miletê wî gundî, miletê wî bajarokî li ber wê dewletê serî rakiriya, qîma dewletê nayê, eskerê xwe, polîsê xwe dişêne ser wî gundî, ser wî bajarî, dibê heta ku ev gund û ev bajar ji min re teslîm nebe, ez ordiya xwe nakişênim, ez ê bi wan re şer bikim. Divê ku li vê dirê ji min re teslîm bibin û ew jî însan ne weke te ne. Ev heq tu ji xwe re dibînî, lê tu dibê bila ev heq ji Allah Teala re nebê. Nexêr, ev heq heqê Allah Teala ye. Welillahî mulku semawatî wel ardî. Allah Teala dibê mulkiyeta erd û asîmana ji Xuda re ye. Erd û azman yê Allah Teala ne. Naxwe dibê ku li ser erda Xudê Qanûna Allah Teala ev Quran bibê hakim. Got ne ev Quran bê qîma Xwedê nayê, Xuda qebûl nake. Allah Teala qebûl nake. Ayetê derheqê cîhadê de zaf in. Ma Mislimana me dev ji cîhadê berdaya. Loma ne me di vî halî de ne. Me çiwa qanûnê beşerî, layîquluk û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm me aniye nav xwe de û me qanûnê Allah Teala me dev jê berdaya, me di nav xwe de mara kiriya. Ayetê derheqê cîhadê de zehf in, ev hedîs jî û ev ayet jî hevdu şîrove dikin û hevdu dine fêmkirin. Hedîs dibêje çi? Dibê emr û ferman li min hatiye kirin ku ez bi mirova re şer bikim heta ku şehdibûnê bidin ku ji Allah pê ve tu îlah nînin û Muhammed Resûlê wî ye. Mana îlah çi ye? Yê ku emr û fermana çêkê, qanûn û nîzama çêkê. Yanî ji Allah pê ve heqê îlahtiyê, heqê hakimiyetê, heqê yönetimê ne ji ti kesî re ye. Îllallah ji Allah re ye û xilas. Rabbê Alemê di suretê Hec ayeta 39 de dibêje çi? Vêga ev cîhad di dewra Mekkehê de Allah Teala ferz nekiribû. Di dewra Medînê de piştî 13 salê pêxembertiyê di dewra Medînê de Allah Teala cîhad ferz kir. Got çi? Got uzîne lillezîne yuqatelûna Îzn û destûr hatiye dayîn ji wan mislimanê ku şer bi wan re tê kirin yanî kafir şerê wa dikin bi ennehum zulîmû û zulm û neheqî li van mislimana tê kirin îzn û destûr ji wan re hatiye dayîn ku ew jî herbê bikin. Heta niha hê li Mekkehê ewqa şerê mislimanan dihate kirin jî zulm û zordarî li mislimanan dihate kirin jî hê Allah Teala Emr û fermana cîhadê, emr û ferman nedabû mislimana ku bi kafira re şer bikin. Lê êdî niha me izin da. Di ayeteke din suretê Beqere ayeta 216 de Rabbê Alemê dibêje çi? Dibê kutibe aleykumul qîtal. Şerê bi kafiran re li ser we hatiye ferzkirin. Kutibe, mana kutibe yanî ferz bûye. Mezê di behsa rojiyê de jî. Dibê kutibe aleykumus-siyam. Rojî li ser we hatiye ferzkirin. Mesela rojî ferz e. Em misliman em rojî digirin newno li ser me ferz e. Ê Rabbê alemê bê çilo rojî li ser me ferz kiriya eynen wilo şerê bi kafiran re jî ferz kiriya. Kutibe aleykumul qisas. Mesela Rabbê alemê dibê qisasiyet li ser we ferz bûye. Yanî wextê ku yekekî bikuje divê ku ew jî were kuştin. Gava xwediyê wî qebûl bikin bê em ê heyfa hilênin divê ku were kuştin. Dewleta Îslamê wî bikuje. Got bê na wela em wî nakujin tamam yekî tenê jî got bê em wî nakujin em ê xwîneke giran em ê jê bistênin. Haydê Rabbê alemê dibê şerê bi kafira re li ser we ferz bûya û we we kurhun lekum û ne bi dilê we jiya. Û ne bi dilê we ya. Yanî keyfa we her çiqa jê re nayê jî lê me li ser we cîhad û şerê bi kafira re me ferz kiriya. Lê belê we esa en tekrehu şeyen divê ku hûn ji tişna adiz jî bin ne bi dilê we jî bê lê we we xeyrun lekum ji we re çêtir bê. We esa en tuhibbu şeyen divê ku hûn hez ji tişna bikin lê we we şerrun lekum ji we re neqenc bê. Wallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah Teala dizanê ê we hûn nizanin. Yanî ne ku mana çiqa tiştê ku ne bi dilê me bê mana ne xêr e. Yan çiqa tiştê ku bi dilê me bê mana xêr e wilo nîne. Gelek tişt hene ne bi dilê me hone jî ji me re xêr e û gelek tişt hene bi dilê me nin jî lê ji me re ne xêr e. Êdî Xwedê Teala dibê min qîtal yanî şerrê bi kafira re min li ser we ferz kiriye. Divê ku misliman her tim cîhadê bikin. Cîhad Cîhada bi ziman heye. Ha weke eve eva ku niha em dikin ev cîhad e. Cîhada bi ziman, cîhada bi qelemê, cîhada bi pera, bi mal, cîhada bi bedenê, bi sîlahê, bi şûr. Wate ku kîjan hewce kir divê ku em wê bikin. Êdî halê hazir ne dewra cîhada bi sîlahê ye. Niha Misliman ne wextê ku bi em ê bê bi sîlahê cîhadê bikin. Misliman dibê ku ewil bi ziman, bi qelemê, bi mal, bi dev cîhadê bikin. Li hember kufrê dibê ku cîhadê bikin. Her tim rastiyê bêjin, li hember taxût û zalima dibê ku rabin. Cîhada mezin tê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam dibê ew e ku gotina heqiyê li hember sultanê zalim tu bêjî. Gotina heq li hember sultanê zalim dibêjî. Weke Pêxember aleyhissalatu vesselam 13 sala li Mekkeyê çi kir? Her tim heqî li hember wa zalim û taxûtê Mekkeyê, muşrikê Mekkeyê digot. 13 sala tewhîd, la îlahe îllallah, gotina heq li hember wa zalim û kafirê muşrikê Mekkeyê got. Lê piştî dewra Medînê îdî Allah Teala izna sîlahê da got hûn ê îdî bware hûn ê şer bikin. Haydî niha jî misliman di wê rewşê de ne. Niha misliman ew a ya wa got bi ziman cîhadê bikin. Di ayeteke dinê de Rabbê alemê suretê Nîsa ayeta 74 û 75 de Rabbê alemê çi dibêje? Bê we ma lekum la tuqatilune fî sebîlillahî. Ev ji bo çi hûn di riya Allah Teala de hûn şer nakin? Di riya Allah Teala de wel mustazafîne minel rîcalî wen nîsaî wan zilam û pîrek û wel wildan wa zarokê zeîf û belengaz û şerpeze û mezlûm û bindest. Ellezîne wanê ku yeqûlûne dibêjin Rabbena exricne min hazîl qaryetî Ya Rabbî me ji vî gundî ji vî welatî me derxe ku ezzalimî ehluha ehlê vî welatî zalim in. Hinek mislimanê zeîf, zilam û pîrek û zarok li Mekkehê di nav destê muşrikê Mekkehê de mabûn. Wa xwe xilas nekiribû wa nikarîbû hîcretî Medînê bike. Êdî hinek mislimanê zeîf û belengaz û şerpeze li Mekkehê mabûn. Kafira zulm û neheqî li wa dikir. Êdî Xwe Teala got, Çima hûn ji bo xilaskirina wan belengaz û şerpeze û mezlûm û mezlûmê zilam û pîrek û zarokê şerpezeyê mezlûmê ku li Mekkehê li wî welatê Mekkehê ê zalim ku ehlê wê zalim in mane û dibe ya Rebî me ji vî gundî derxe hûn çima naçin ji bo vana hûn şer nakin? Û dibe ya Rabbî li ji cem xwe ve alîkarvanekî ji me re bişêne û ji cem xwe ve dostekî ji me re bişêne. Me di ayeteke dinê de Sûretê Beqere ayeta 244 a Rabbê alemê dibe weqatîlû fî sebîlillahî. Di riya Allah Teala de şer bikin. We'lemû ennallâhe semî'un alîm û zanibin ku Allah Teala hemû tiştî dibihîzê û hemû tiştî zanê. Di ayeteke dinê de sûretê Beqere ayeta 190 bê weqatîlû fî sebîlillahî di riya Allah Teala de bi kafira re şer bikin. Wan kafirê ellezîne yuqatîlûnekum kafirê ku bi we re şer dikin win jî bi wan re şer bikin. Lê kafirê ku me re şer nekin em jî bi wan re şer nakin. We la te'tedû û ji hed derbas nekin. Yanî ê ku bi we re şer nekin win jî bi wan re şer nekin. Înnellahe la yuhibbul mu'tedîn. Ê ku ji heddê xwe derbas bikin Allah Teala hez ji wana nakin. Me di ayeteke dinê de em wilo li mêjê û zekatê em sivik nebînin. Me de vê hedîsê got çi ku ez ê bi wan re şer bikim heta ku şehdebûnê bidin û li mêj bikin û zekatê bidin. Yanî ji mislimanekî ku li mêj neke em ê pê re şer bikin. Mislimanekî ku zekata xwe nede em ê pê re şer bikin heta ku zekatê bidê. A bê çilo dewlet ji bo xwe şer bi miletê xwe re dike eynî wilo îslam jî wê ji bo hakimiyeta dînî Allah Teala wê bi însanan re şer bike. Ya ew dewlet jî însanekî weke min e serokê mezinê wê dewletê. Ew jî însanekî weke min e. Ne wî ya çêkirima. Ne wî av daye min. Av ava Allah Teala ye. Ne wî oksîjen çêkiriye ez oksîjenê didim û oksîjena wî didim û distênim. Ne wî ji min re baran barandiye. Ne wî team û fêkî ji min re şîn kiriye. Û radibe li ser serê min qanûna çêdike gava ez biya qanûna wî nekim tê min re şer dike. Lê Rabbê alemê dibê bila bi me re şer neke em qanûna wî qebûl nakin jî bila me re şer neke. Wilo nîne. Fe în tabû, Rebbê alemê dibê heger va kafira tewbe kir, we eqamû selate û li mêja xwe kirin, we atewû zekate zekata xwe dan, fe xellû sebîlehum îdî riya we vekin. Eleqa xwe bi wan neynin. Di ayeteke dinê de Rebbê alemê dibê fe în tabû, heger tewbe kirin, we eqamû selate û li mêja xwe kirin, we atewû zekate û zekata xwe dan, fe îxwanûkum fiddînî ew birayê we ne di dîn de. Ya jî ew jî bûne birayê we. Benê. Naxwe çi însanî ku kelîma şehadetê anî û li mêj kir û zekata xwe da. Em pê re şer nakin xwîna xwe û malê xwe diparêzê. De heger ev bi niyeteke xalis kirin li mêja xwe, zekata xwe û kelîma tewhîdê, şehadetê, eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammed Resulullah. Heger bi yên bi niyeteke xalis û salih Pêk anî hege bi rastî bi riza xwe kelîma şehadetê anîbê di nava xwe de jî û îman û bawerî anîbê û li mêja xwe û zekata xwe bidê dê ji xwe ew bawermend e. Ew cihê wî ceneta wê herê cenetê. De heger ji tirsa kirbê ji tirsa şûr deqena em pê re herbê nekin weke munafiqa yanî yek ji munafiqî jî Bi devê xwe bê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammed Resulullah û li mêja xwe bike û zekata xwe bide û xwe weke mislimana bide nîşandan lê di nava xwe de kafir bê temam pê re şer nakin. Weke li Medînê zeh munafiq hebûn. Gelekê wan kafira van Yehûdiyê Medînê li Medînê gelek kafira bi devê xwe îman anîbûn lê di qelbê xwe de kafir bûn. Ji ber wilo Pêxember aleyhissalatu vesselam bi wan re şer nedikir. Ew îdî hesabê wan li ser Xwedê Teala ye. Xwedê Teala bi sirrê wa zanê dunyewî em ê weke mislimanan bi wan re muamele kin. Şer bi wan re nayê kirin. Lê îdî di nava xwe de kafir in ew îdî roja qiyametê ew ê Xwedê Teala cezayê wa bidê wa cihê wa jî binê cehenemê ye. Benê. Gelê temaşevana em ê li vê dê bernama xwe bi dawî bikin. Bimêne di xêr xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.